مرحبا بینێرە نێژا ئیرۆم دیسە میوانێکی نور پێشبەریوانن ئیرۆژی ئەمێ لەسەر بازارە کوردی و شەنگەریە کوردی و خوێندەوانên کوردی و گشتی لەسەر بازارە کوردی ئەمێ بسەکن میوانێ منی ئیرۆ و شەنگەر باوەر بەرشەوە باوەر بخێراتی مرحبا جوارا قوت بەجار ئەسندە مەسەلەن نویسکارە و شەنگەرە و ئەو کا بێتر وەختە بالا خۆ دەدە چا بێژم بازارە کوردینێکی کارێتە و هەڤالین بتەرە هەمان کارێتکن کارێ بە زەحمەتترە یعنی هەم ji hêlekê tu weşangeriyê dike ji aliyê din ve tu rêveberiya pirtûkxaneyê dike pirtûka Kurdî dike û karên din ê Kurdî re eleqedar yanî ji ber wê jî bi rastî jinekî karê ve zehmet ez dixwazim ser wê bisek mesela di ser pirtûkan re min herin bazara pirtûkên Kurdî li gorî te îro çawa yanî dikare bi hêza xwe bijî bêg û em bêjin çav bêjim ji derve de piştgiriyekê bigire Ez vê bêjim bazara pirtûkên Kurdî bi taybetî weka 20 sal em dikarin binirxînin bi min çünkü bazara pirtûkên Kurdî merhale diguherin. Bu numune wextê beriya em bêjin qaş û ku tu bijin çözüm süreciya a 10-15 sal berê mesela beriya wî bazara pirtûkên Kurdî pir kêm bû bi min. Yani em bêjin rêje temena ku pirtûkên Kurdî dixwandin bêtir temenê wan derdorî sîyî bûn li ser sîyî bûn. Ew jî yan ji medresê hatibûn an jî dildarên Kurd bûn. Li piştî ku ev meseleya 5 sal berê a weka çözüm sürecî dest pê kir wî çaxê mesela ew her qas diçûk ciwanên me bêtir bi Kurdî re mijûl dibûn. Bu numune sazî me hebûn em bêjim Kurdî der ez wî çaxê li wan deran jî min perwerde dît balam dikşan çiqa diçû genç bêtir bi Kurdî re bi pirtûkên Kurdî re mijûl dibûn. Wî çaxê piştî ew mesela qediya çözüm sürecî qediya şeropeya çûn dest pê kir ji wir şûn de dîsa paşve bûn paşve çû mixabin paşve çû heta ji wir şûn de belkî em dikarim vî ta bikim wî çaxê her sal xwînerên Kurdî derdorî sedî 15 sedî 20 sêde dibû. hejmer gelekî zêde Sêde dibû yani wî çaxê mesela tê bîra min li Kurdî derê sê mehan carekî sî çil heb pol ve dibûn îdî cî nen mabû li Kurdî derê û saziyên bîyû rengî çûn saziyên din jî cî vedkirin ji bo dersên Kurdî ew qas daxwaz baş bû li mixabin piştî ew çözüm sürecê qediya xwînerên Kurdî jî her diçû ji Kurdî dûr sekinî ji ber tirsê paş jî li Tirkiyê tedî krîza aboriyê jî derket ji ber wî jî hinek bandor li ser kir lê bêtir bandor a çözüm sürecî gelek hebû wî çaxê mesela ez ne weşanger bûm weşangeran ez daxifiya digot mesela em hezar pirtûk çap nakin 2000 3000 pirtûk em çap dikin ji ber wî jî wî çaxê weşanxaneyê nû vebûn mesela bi daha nedmiqê weşanxane me wî çaxê vebûn lê piştî ew çözüm sürecî qediya mixabin ew sedî 20 her çiqas bû kêm bû 4-5 sal ew sekinî xwînerê nû çê nebûn aniha dîsa hewildanek heye dîsa em bêjin weşanxaneyê nû vedibin xwînerê nû çê dibin lê mixabin weka 10 sal 5 sal berî nin aniha em bînin salê belkî sedî 5 ya xwînerê nû zêde dibin yan nabin. baş li gorî te ev mesela mezinbûna bazarê ya jî çi bêjim wekî qadeke berfirehtir bibe ev bi zêdebûna xwendevanan vegirêdayî an bi rêbazên nû yê weşangerî û belavkariyê ve Yani bi min ji statûra girêdaye yani statûya zimanê Kurdî tune. Mesela 10 sal berê çima xwînerên nû çê dibûn? Mesela derdorî me ne keval hebûn tu eleqayê bi Kurdî jî tune bûn. Hatta di nav zaravayan de em bêjin kurmancî û zazakî tedî zazakî bêhtir millet eleqedar nedibû. Bes hevalek min hebû hiç alaka wî tune bû lê dixwaze bi Kurdî bim ez ê çû pirtûkên Kurdistan xwest fêr be. Çima? Çünkü bazara wî çê dibû hêdî. Çünkü statiya wî zimanê çê dibû hêdî. Yani alaka wî erê bi weşangerî re bi xwînerê re heye li pîşî statûye. Yani bu numune dibistanan da bu numune dibistanan da perwerdeyî hebe aniha derdorî heta niha derdorî çil weşanxaneyê me hene li vir li Bakur bêje sî hebî halê hazir aktif intixabitin lê dema em bêjin dibistan da perwerdeyî dest pê bike tu çi be ew çil tu be yekcar di salek de belkî bi sed heb weşanxane çünkü pêdîvî bêhtir dibe zêdetir dibe aniha mesela îsal derdorî 40,000 xwendekar dersa Kurdî li bijartiye heftî 2 saet derdorî 40,000 beşaş nebe dema ev yekcar be 370,000 tu çi be xwîner zêde bin Kurdî bêhtir bala xelkê bikişîne ji ber wî jî yani sadî not bi statûr vegirêdaye zimanê Kurdî. Helbette mesela
fermiyete ve grede mesela statüye ve grede letişte gidince heye mesela dudbejiye 10 sal beri mesela statü 10 sal beri statüye kuy zamanı kurdi u cuda çi buydu disaji hemen beriyavi tune bu statü beriyavi em bejin kesin wekte wek em bejin mezneme حاولوا ku Kurdî ondan be em bejin salên notî 2000 حاولوا ku Kurdî ondan be me bestekî wan a jê pere qazanç bikin geştir bin filan nîn nebû digo bila ziman ondan be digo bila ziman ondan be ji ber wî ji gelek kes serê xwe binivîsê bi xwendinê êşan bûn min Mehmet Uzun tenê digo ez dixwazim îspat bikim ku romana Kurdî cîhanê de heye serê xwe pê êşan û romanan nivîsîne wisa em bêjin beriya 30 sal berê wî çaxê wisa bû lê 2000 da bi min ew îdî guherî çünkü dî ziman ondan nebe ew teqes pirtûk derketin em bêjin ferhengerek derketin pirtûkên rêzimanî derdiketin ew standard bûn hêdî çêbû ji ber ew tirs qediya îdî ji wir da îdî bazar divê vebe eke bazar venebe mixabin ew îdî zîwî zêtir pêş nakeve erê ziman ondan nabe lê pêşî nakeve ji bo wî jî divê teqes statûya wî zimanî hebe di wî welatê de di wî bajarî de nebe mixabin ew pêşveçûn ew xwînerên nû yani ew geşbûna weşengeriya Kurdî çênabe ye çi bike çênabe rast e mesele ne dedi dersên bijartê ku heftê 2 saat ya jî heftê 4 saat be yani wexta ku ji pêş dibistanê dest pê kir perwerdeyê dest pê kir û çû heta zanîngehê ew bi wî zimanî perwerdeyî hat de dayîn tiştek ku tu dibêjî zaten em hemû hemfikirin yani ya ku bi rastî jî ez miraq dikim ev bêjin ji 2010 ve heta 2026 çi guherîn çêbûyî mesela aliyê fermiyetê de belkî ew 2 saat dersên bijarteyî tiştekî pir mühim nebû ne çêne bû rastî yani ji ber wê dibêjim îje ji ber ku te serî dikoya ev hinekî wek havê ku kêm bûye ji ber wê yani mixwest sebeba wê hîn bibim sebeba ku li gorî te sebeba li gorî min sedî not ez dibim dîsa statüye mesela em bêjin îngilîzî çima me hewl dinem îngilîziyên bin çünkü li cîhanê her derê derbastaran olsa kesên ku îngilîzî bizanibin hiç zanîngeh bêyan nexwînin dikarin karekî ji xwe re bibînin ne wisa Kurdî jî îdî divî ji vir şûn da bi wî mantiqê em lê binêrin yani berê okey em bi dildarî me tevdigeriya mesela ji bo weşangerî ez mînakek bidim te bu numune dimam dest bi karê weşangerî kir hevalekî min hebû karê me edîtorî kir û çaxê ji me re mêrek 30 sala ji bo Kurdî têkoşîn dida cara yekem ji Kurdî pere qazanç kirbû şok bû şok bû mesela ji bo edîtorî me dosyek dabûyî û çaxê Kurdî da dema em bêjin îdî ji xeynî dildariyê helbete dildarî muhaqqaq tê de hebe ama dema ziman bibe zimanê bazarê wî çaxê bi sedan însan te binivîsin tu bi sedan em bêjin qenalê me bi vî rengî hebin çünkü tu pêdivî bêhtir bin ama dema pêdivî tu nebe mixabin çê nabe em bêjin ne tenê karê weşangerî re mesela karê di qadên din de jî bo numune mesela li Diyarbekirê niha halê hazir qreşên Kurdî pir hindik yani hema bêje tune ye çend hebin hene û jî şaredarînin taybet tenê hebeke yaşaş nebim yani lê ihtiyaç gelek yani çima çünkü gelek malbat terin dixwazin zarekê xwe re Kurdî biaxivin bidin fêrkirin lê mixabin dema derdkevin sûkê ew derfet tune dema kireç dikarin kireç tune ji ber wî divê em teqes li bazarê Kurdî bidin fermîkirin nebe mixabin yani domdirêj ne çareyek rast e ama ew mesela qireşa gote got min malbat dixwaze zarokê xwe fêrî Kurdî bike ez bi wê nebawerim ji ber çim yani fikret ne ku ji fikret em el dij ew wanim helwest wanim ku te li malê pere Kurdî xeber neda çi zazekî çi kurmancî belê teqes tu bişînî ku derê jî wê kurek li wir jî zimanê ku tu pêr dipeyve dewam bike aynen yani tu bişînî yani divê tu mal da pêra biaxivî derve jî imkanên bi vî rengî divê hebin rast e ew dûr de heye ne ku her li qireşê hîn bibe divê tu wî hîn bî ku bişînî qireşê îje ji bo xwe li kireçî nikare hîn be divê mal da te lê hîn bawer yani ev pirs hem wek weşanger hem wek pirtûkfiroş ez yani kîjan celeb pirtûkan zêde difirôşin çima yani yani di Kurdî da herî zêde roman tê firotin romanên Kurdî
بهتر او تیم فروتون زمین قیت جهانی دا جوسه به ترکی جوسه مثلا بریا 30 سالان بهتر هلبست بو belki hestiyariye betir kesin üç akı betir ancak belki bandora edebiyata klasik bu yani yenberi ile anaha her izleden millet roman tukune Kurdida. Yani sadi haşti romanın. Sadi bist yendenin. Beli. İyice ev tişt yani ev roş bandorel serhil bijartına ve şengeren ya bu vakta Türkiye hel bijerin. Yani mesela çık kıstası. Gelektik. Yani bu numune mesela cimara helbestin ve şankana mera li helbest kelek baş şibin mukabın emni Bazara bit. Bazara üçün keme. Li roman ne olsa roman hakikat romanek baş be nivizkar zene navdar cibe tu kari bir romanı bifroşi xuyner çünkü behtir pişi roman, çirok, novel piyasa behtir piyasa ve şangeri behtir evin li eve bimin د کردی دا والله یا زاروکان جگلک یعنی انا حالی حاضر تنی و شانخانه که کرده های زاروکا بو موری لی بمن درفت هبه زاروک دا بهتر والله yani taybeti Avrupa'ya gelek daha xwastin gelek malbatana hamu kitebin zarokan tefstandine yani av vallahi behtir heye avakare ve şankhane mori mem mevanim bu balk şanser tiştekidin asıl mesela belki hayacı var ki pir zede jetine bir got mesela zaroka tamam rovat kare u bke li u nucuan hanin yani pişti mecin haft 8 sali ne 10 sal u şimdi tiştektine çımatını çünkü zaroken me haya 5 sali feri kurdi dibin 5 sali şunda des bedibistan etkin dibistan Türkiye idi au juvi dürt sekin demek o dürt sekinin او دوی کسی تمنا نابنا شش و امبیجن هجده یاندا او دوی تمنا دا تنه به ترکیه را مخاطب تبن او نزانن شو پیشتی هجده سالی ایدی مثلا از بخواه پیشتی هجده سال از فیری کردی بو بریای کردی هم گلک کیم بو اما از حتی 6 سال من ترکی نزانیه جبروی او نوجوان حقیقتونه پرتوک جتونه یعنی پرتوک وره چاپ کردن جتی کیم وره فرود پر داخوازه کیم جی هه جمعت خوازم لی راستی جواب کمه چما çünkü دوی تمنی دا زاروکتونه خوینرت yani kesin ki Kürt'ü alakadar da bu tunu. Ya pırke. Mesele o yani mesela هي 6 سالي هي 6 سالي تجيبوا زاروكن çamada biki داخواز هي 6 سالي 6 سالي şunda mıxabın او زارok idi adapte Türkiye be idi malbat jin nikaravi zaroki yani ji kontrolavan a Kürdi dert keva mıxabın. Jiber ji Türkçe dernek. Baver yani tu bxaji endamê yew Kurdî ez bawer rêveberî mesela sî çil weşanxaneyê Kurdan henin û hiç nava xwe de rewşek û anam qaldik we nîqaş kir يعني في مقابل معنا احيانا ما اف نقاش ناوبين ما نهاتيه كرن çünkü يو كرت نويه ام يحاول دون في سازيه بدون نشانه جبر في مقابل امناتنا وان مسألة اللي قالك مجال لبيشة منا يعني أمي وان تباهي دنا صلاة سلام ده أمي وان بدون نشان çünkü ما بس تا هدفها يو كردي أبك وقادة وشنجرية كردي ده أم بيجن قاليته يزيد بك خوينرين نوزيد بك هل بت أمي سلوان نقاش خبنا اللي حالي حاضر لسري من نقاشك نكريه الراست يعني بهتر organizasyonun bir rengi serpişkirekin xoya yani web sekmek mesela حاول سازی بدون نشان دادن بله مثلا دشرت و مرجن ایروی ده her روز بهای چاپی کاغذ و کارگو نزانم چیز زیاده دبه جبوگو اون بهای پرتوکه که yani yajmaliyet avil ser xandavan زیاده نکن اون چره بازی yazvi bejim taybeti ev seçer sağın da bir jber krizi hakikat pürtük pır bahaban yani az buxa ve şankerimci pürtük ajda froşum le az buxa جيد بهم يعني حقت فياتن برتقال مخابن وك هر تشتي او شيء زيد ابونا ام جي حول المساج تشتكن بس حياه جمعتي دوسيين باقش تقرن çünkü kari editörüye kari redaksiyona yaptan masraf حياه جمعتي ام بوان تقرن çünkü tut mesela o şankhane am telif şey dedin بفكر ام telif dedin nivskar eser da je ihtiyaca editörüye be den mecbur pere jboyuji khaş ihtiyaca redaksiyona be jbovi jber bi ve şangeriye kurd hakikaten tangisiye yani kriza Türkiye
yani çava bandor ser ve şangariye gelen periya Türkiye kırbe ya Kurdan ekstra tık. Çünkü kuyunları Mekke mi? Jiber bir haya cimeti mesela verger kabul nak. Çünkü verger ekstra masraf. شخم من أو برسبكرة Mesela verger emşu kabul nak. Çünkü masraf ayı zedetre. Taybeti vergerin biyan zamanın biyani. Çünkü bir dolar atış olur. Anca başvur cumana dosyatı. Az denirim mesela bir dolara mı bazar etkin. Levereceğim ne karın bir doları tabi garı. Jiberbi mesela em vek ve şangana haya cimeti em bikişan zamanat beni bilsin em büyük kabul tıkın. Yani bu vergi zubzu kabul nak. Jiber maliyeti ve elbette bandor liser çap kırını o işten jitke. Portekala mesela telifi falan kır. O mesela telifi çim adına vaşanxaneyin kurda da runemişt. Yani o çimar olanış çünkü mesela despeka ve şanxane me tebireme mesela 2004 ve tevik kadedame yani ve kuyner tevik kadedame le 12 salajid qada ve şangeriyo portokforoşi damaji runaniş çimar runaniş çünkü ve şanxane me yek rav şavan nebaşe yani nikarin imkana vantını ku telif bidin. Mıxabın yani bemin asereke eve led kim zedse telife keye. Mesela henek ve şanxaneme kim zede jibedidin. Le bejin çırba şanxaneme hene edbim qeyd sadi 10 derbas nabef. Yani sadi notuvi mıxabın telif nadın an nikarin bidin. Henek caran jî mıxabın jî nivîskaran jî pereci distîni yani em jî bêjin hatta wek yew Kurt jî hewldan em ew ku em vî jî bidin û niştandin yani belki em qistas em deynin piştî demekî lê sedema yekem aboriye yani rewşa şanxanê me ne başe lê bifikir mesela da wek 10 sal berê em bijin Kurdî bi her derê azad به هم دبستان دام سوکی دا و شانگری کو پیش بکوه و شانخانه بکاره به هر کتابی 3000 5000 هم چاپ بکوه بفروشه و چاقی تو مجبور بمینه تو پرژی بده تلیف چه تو بده نویسکارا ادیتوری vesaire لدما بازار قطبی مخابن تو هر دچی قطک مثلا پیشی تلیفی بلکی برین باشه ام بیجن ادیتوری vesaire دبرن باشه جی سرده پردستینن جبربی مخابن ربش و شانخانی من نباشین چون و شانگرنا یک پرتکا کردی جی از همو و شانگران را تکیلیا من باشه یعنی از tam navbeyna xuyner و شانگران دمجی از وید بینم صدی نوت و شانخانی من ربش و نباش جبرو نکارن تلیف بدن لی از بخوا وک و شانخانی ام بخوا ام وی قبول نکن yani ام بخوا تقص نایلن yani به تلیف ام هیچ قبول نکن hatta nek nivîskarane dibe em televîzyona xwazin bes hûn çap bikin em dibe imkana me em şixem çap dikin em telîfa xwe jî didin lê bi min dibe weşangeriya Kurdî dîdî xwe veguhezîne yani telîf kêm jî be yani sadî yek jî be divê muhaqqaq weşanxane telîf bide nivîskara. Yani zanî ev kalîteya weşangerî û kalîteya pirtûkayê zêde dike. Sedîset wê halê hazir yani 10 nivîskar tune ku em bijin yani bikar ve beje az kim bizde ji qada Kurdî pere kazanç kim ji başın ji nivîsandinê pere kazanç kim yani 10 nivîskar yan heye yan tune zîj beş ez nebarim kes debara xwe kar bim ne debara xwe sedîset nikare lê wek dahatiyekî ekstra dibe yani ew jî çi em bêjin telîf wekî din ya jî nivîsekê ji cî kir dişîne ew e telîfa nivîsan demdemî bûya way baş hem yani mesela weşanxaneye darayê ve hem jî mesela pirtûka Kurdî de pirtûk firoşiya online ji bo Kurdî ji bo pirtûkên Kurdî yani çi derfetê wan heye ya jî çi handikapê wan heye yani ez vê bêjim handikap gelekin çaba handikap gelekin berê her tiştê li Tirkiye sistem destê devletê de ye bo numune ez bêjim 2 sal an 3 sal berê bû rojekê ji me re mail hat ji dadgehê bilmem çi asliye bilmem çi mahkeme filan malpera me de yekî gilî kiriye gotiye pirtûkên qedexe difiroşin mesela dadgeh ji me re mail şand maila resmî bû digo hûn di nav 2 saetê de vî berhemê ranekin em ê malpera qut bigirin yani sistem destê wan de ye yani dikarin mane bibînin bi awayek malperê bigirin yani aliyê teknîkî ve mixabin sedî sed em girêdayî sistemê ne ji ber wî jî online tu nikarî her tiştê bi rehetî bifroşî. Qedexe nebijî.
قدخه نبیج یعنی بو نمونه قدخه نینه لی با یک پروبلم در تخن مثلا چندک بری لترند یولی مغازه یک مایه جغینی portugalkurdi.com'e trend yolu mağazak maya mesela lur Portugal Zeki Bek Kürtler ve Kürdistan tarihi lur mesela girtin başı me itiraz kırsa sosyal medyaya me bu ara şarap yapçun çekir emlav hatin Maria Kaf Partit me disa vekirin Portugiji vekirin li me çedit lur dekarın rahati sansür lua bikin yani çı Portugal Kurdi ve çı ciyekidim faknak teknik de takas destek Kurdan da be yani de takas بهر وای دسته تدبه یعنی دوید سونجی خو الور دنینی بمن سازی که سفرش بفکره دوید سونجی خو یا اون یعنی چون مال پر تف سونجی فکره دینه دوید سونجی تنه دستی وان دبه دوید uzantıya tane giredayı ver yani دوید دوام mesela tekniki muhakkak hal biki تو حل نکی بهر وای هر دم تکارن سر و بر مثلا جان نجمه دبیجن هون شما فلان کتابی نفروش یا کتاب قدخه ام نکارن her kitabı بفروش yani kitaplı gor Türkiye mahkeme قدخه کریه محکمه کار تنج bu kitabek تفهم سیستمات بگره جبروی مخابن پرگال دستیوانده. أنا بقشتي مثلا يكتيا وشان قارن تركان جهة يا كرد جهة. جاوا قوم بازارا كردي دينار نيجي بازارا وشان خانين كردي دينار و إيه مثلا أوا ين تركان ددم برهف چه جدایی هي جبري مثلا فرميتي أو كي. Bu numune mesela Başkanxane Türkiye dema kitapek çap dikin Vezaret Kültürü Türkiye şu an kitap distine mesela. او تشتك جبو هر برتقانه که دو نسخه جوان 6 nüsxe. هر برتقانه Mesela em sale careki diçin mesela bu numune me 10 kitap biz Türk çap kiriye. Tu diçi her habi 6 hab teslimi wantki beleş yani. Tu teslim neki naile te Cenub ve Türk derxi. Devet tu takas teslim biki. جغینی ویژی چاپخانه جمع چاپت که شش حب اوجی تسلیمی دوم قیس صافزلقی وسایلات کن لی ناوبین ما دگلک فرقه بو نمونه وقت مگوت وزارت چاندیا کلتوریا ترکیه دما پرتوکک درد که به تایبتی و شانخانه این دینی آنجی نیزیوان ست حب دو ست حب زیدتر تخوازه دستینه اف بشكيلك قلك زيده وام جوان دستينا ام بجن كتب خانان بلافت قبل كتب بستان بلافت نظام ليه ما بس توان شيء بشكل داينه اما جوا شاخانين كردان هيك نستاندنا حيان هاتني من دو جربي استيه كوستاندنا او جارك جوا شاخانه وست من بيست جارك جوا شاخانه ارياني ما بيست هر جو شوق بوندا ما قبول كربون لي جغينوي هیچ حتی نه نهاتی استاندن وزارت حتی حوالین مجدم پارتی را جگوت مگوج بوارا باخ فن باج واشانخانی کرداج بستنیه لما خابن واشانخانین کرد مثلا اب درفتون ناستین جغینی ویجی بجن لترکیه بلکی هزار حب شهرداری هبن صدی 10 tane destek kurdandana دوان صدی دهان دجی dedi fuar te çekirin şehرداری gerekçeden fuar çetkin mesela belediyenin CHP bir dahan çetkin, belediyenin AKP bir dahan çetkin. Tabii bu Veşanxaneyin xwa çetkin. Veşanxane belediyenin mecliye salaka du salat desteklirine şu belediyesi qayyum edabun. Salaka desteklirine ana محول dedin, dibin bak yev kurca محول dedin. Dibin Sivana belediyen de em kem zede bikaribin بریا و شهرداریان فواران لدار بخن بلکه لورجی که امزده وشانخانه ما هم بخوینه را ورنجام هم جم 2016 بو لآمد السومر پارک پارک سومری فوار هات آماده کردن هات دار سو ایان ها دو سال کن بیشتر دیسه دسپیکرن چما ندوی استیدن çünkü لو شهرداریین ما حفت حس ساله دسته قیوم داب او قدروین بلدی دای ساغلام باش شغلیان تف چون دو ساله دسته مدنه بلدیه تشتكو از دبینم çünkü de همو organizasyon da caz hebum şehرداریین ما وکبری او قوت وانتنو ادویمجی تم دبیجن tasarruf tedbirleri servan heye nailin gavek bavejin yani gişti zaten nailin gavek bavejin le mesela par ergani çebu idare bu le isal çekirin baştır bu
salabet baştır çekin ihtimal etmedin. Yani o tecrübe Ahmet saçet böyle 2016 de ezili vurbu miçağı hakikaten fuarek gerek baş bu. Yani ve Şanxanı meci gerek memnun bun, eko dervatını gerek Qarabağ baş bu, organizasyon baş bu. Yani o kadro ana tunu vekberi o serdacı Ali Aburi veci نرحت نكارن راحت تفجر مثلا في حفتي أما بتشنا واني تاتواني فوارا برتقال تشيبه جارة كم تشيبه مبنيرن تشابه جارة كم اللي مشان لقور تجربة أخوة أما صار بيا خوشترين شيك. شبكو برنامج نزندي بس باورم بشتي أبي ورا وشاندنا في برنامج تجربة. دیسا زیوگر مثل مسئله تالیفی نه وقت وشانگره کی نویسکارن کرد چه او که ده بیاشی چه دکه سر ملیونش بگو او مسئله تالیفیت نتشته استرونومیک بجی بله گو جبر و نشتاندنا ویتشتی مل بده يعني مليون وشانگران یاجی یکیتیا وشانگر بمن دفي نویسکار تقص قبول نك بيت تالیف دفي برتقال ده چاپ کرد. Yani çi Portekizce besine ne ilim pere. Yani Portekizce kara besine kada hamu beşangeri dahne. Yani herkes ne pere nasıl? Hani eklerim Portekizce tutkari vakti besine. Le devet tu be pere bir kitabı xaneye de çap kır. Çünkü de kedek de. Yani çendek beri mesela niviskara ki bir rengi xas kitabı xas çap kır. Yani hakikat yani henek caranci beşanxane me zede yani hakkı niviskaran txoyan bla kusırmıcı nedir az nafazı navcı beşi. Le mıxabın ya. Yani kanabek keda nivizkare bibine ya Camber 5 sal 10 sal keda ecbu kitabı. Mesela do Portekizce me kabul kir dosyayek ser Kurdin Qarsi. Yani mezan dosyayı Camber her kim 10 sal ser xabetiye her iki. Yani o dosya ne işe salana. Her kim 10 sal ser xabetiye. Jma kut yavaz televizyon ağzım tane istixazım bla kitaba min 10 salan keda min bla çap. Mugam vi kabul nakin. Mugam televizyon bidin. كداك جيت ده هي كتير بيجي باشا عم يتشاب بكن جبروا أمواج بشانخنا أم خو قبولناك الدفع ديفيسكار بخوش قبولناك يعني دفع تقص بيجا يعني صديق جبه 5 برتوك جبه 10 برتوك جبه 100 برتوك جبه دفع تو تليرك بديمه يعني دفع ديفيسكار بيشي ببرن وشانغارنا بمن دفع ديفيسكار في قبولناك وياك يا كرجي أم بيشي بقرن أم تقص بقرن يعني أبلا أف سيستم ما أم بيجن كوماليا ما يا كر تمرونه أمي فان أمي فرون أمي لسرفانجي أمي تقز أمي قرالو قاعدة عندنا كوشان خانمة أو قاز حتى بنقرة كتابين بقالي تبلا شاب نكن تقز برا بالتأليف أو بإديتورنا بالشغل. الجوري تبعوك قشتي وشان خانين كردان وقتك وجبو شابي برتوك كهل بجيرن. يعني السر آواي بازرگانية زادت فكرن يعني السر بوتنسيالا. أول يقول وشان خانين دقورة مثلا وشان خانمة حقيقة حول ددن دوسيين باشترين شابك. يعني هناك بشانخانة مهنن ميل جوارته هبخا ميل نخواندي ميل دشينا شابه. يعني أوقاس مخابن ببجي بروفيسيونالتي دور بشانخانة مجانا. يعني از بي وك بشان جرك نابجم وك خوينركي وك بتكا كردي وك أمبجن سالنا دفي قاعدة دا بوشانغانا تكلمة هي از بي شافي استخوازم ببجم يعني مخابن بیو رنگی جن. لنگ وشانخانه ما نه مثلا وشانخانه ما نگ نوعن وک پاله وشانخانه پال 2 سال 3 سال evveliyya yani genceki inan eroğlu yani havuldu da ku kitabın baştırın derxe Kurdi. Ancak وشانخانه vardozi heye beter ser vejeyi Portugal çaptıka mesela avji osanın haya juantin kitabın baştırın tuğazın çaptık. Yani وشانخانه bir rengi hakikaten de ben piroz bek. Ne derfet evan kemi. Dve takas juara derfet be avak. هاد نافبرا برهمك باش و برهمك باش تفروتن ده كيجان ناكو يعني ياجي لبا وشانغران هرد اف نا وشانغران بيو çavin naner. Mesela bu bيو çavin naner. Ama وشانغر az bيو çavin naner. بگشتي çünkü az bيو çavin bilirim. Tünü kari وشانغري berdevam bik. Mesela hencara وشانغري ne tane ya Kurdan ya cihanı da jewse. Hencaran dosya ne baş şibe tu dinleri mesela tefrot او برهم تفرط بس ياي برتوكي توتكاري بنش حبدي حبرهم نوجي چابكي جبر جانن از وك وشانگرد بيجم از جانن دوسيا باشينه به لي ازامت برتوك بيفروتن انجي بنگهكي بون ona mesela برتوكي كيما هي بناوي كورتلerde astronomi جاري كما از بخي كتابك بيورنگي ما درخستيه كتابه قص نسر كفتيه لي جامر 10 سال كدايه
بنگهکه جبو کتابکه بویرنگی ما او کتاب جبر بو چاپ کر چما سبا روزا کسک بخوازه سر فضای کردی تشتکی بنویسه سر کردان تشتکی بنویسه بنگهکیه yani dosya او قص باش بونا نمیومه اما جبو رومانا انجی جبو ادبیات به بو نومنا رومان به دوی تقص رومان دوی باش به yani romanın Kürdi bir taybeti başına be xuyner naxuyne çıqaz embecin nivizkar navdar cibe ya çapa duyem nabini mesela romana me laqat heye Recep Dildar nivisiye çapa seyem kir çapa seyem kir roman Kürdi da kim Portugalya ku çapa seyem kir bin jiberwi roman da be taqaz baş helbest ne olsa helbest yani şu bu Kürdiye zevecim devin nivizkar navdar be yani helbest çıqaz baş cibe çıqaz baş cibe heker lansman ay baş nahat bekirin tani çap kirin nebes helbest ve taqas nivizkar kimse de bey naskirin kimse de ney naskirin mukabin ve şanxani me gerek cara me ben yav helbest süper nazi çap bikim az bikarbim geleki bafroşum le mukabin nivizkar ne greger ne navdar be helbest usali roman ne olsa roman ek baş çap biki hanek lansman xuner bir romanı de defrot çünkü piyasa sadi haşte liser roman atış بله باور yani تو اندام و رهبر کی یو کردی آوکاری پرتغال کردی و وشانخانه دارایی yani الگوریت جبو بازار کردی کو استراتژیک و وره دانین جبو مبیجن 5 سالان 10 سالان الگوریت گاوا هری گرینگا دست پکت وی چه بیان بمن از جانان و شانخانه کنو آواد دبنجی گرک جارانتینا جمن ام بهورا بی دنرخینن من پرسن راستی yani بمن و شانخانه دما دست پکر جبو و شانخانه گریه کردی بچم دوی تقص نک صبر بک دوی تقص بر همین باش چاپ بک و دوی تقص هر کیم 5-6 حب پرتوکین هبن باشه بکار و بیجه از کاری و شنگریت نخواد دست پک حقت زراره پشتی که بود 45 پرتوک باش و چاقه تو هیدی سirkülasyon دست پید که هیدی تو خواهی اثبات که جبو پیاسه پشتی وی تو هیست که کتوجه پرجی قازانشت که yani دوی و شانخانه کنو دست پیکن دوی تقص وی بزاره بی yani او دست پیک دوی تقص بر همین باش مثلا و شانخانه مهنن دست پیکان گرک باش 5 پرتوک 10 پرتوک باش چاپتکن پشتی وی دنیرین کو قریز دست پیدکه çünkü توازن فی کاری پروفسیونل بکن ام بجن تلیف دادن ام بجن کتابین باش چاپ کن مثلا پشتی کو او امکان وانت قده پشتی سالک 2 سالان تختمن مجبور ایدی devci profesyonel berdin idi vaka ve şanxaneyên din tevdigerin pereti peredistinin em bijin telîf nadin kaxiza qalîte dadixînin em bijin pere nadin edîtoran redaksiyonan ji ber wî jî ew qalîte dikeve yani kesek bû xwaz ku bikeve vî qadê divê teqes ji bo destpêkê hinek perî hinek sabra wî û herîkim jî 5-6 heb berhemî hebin piştî 5-6 berheman îdî ew weşanxane ser piyad sekinî hîdî em bêjin stokek çê dibî hîdî bazarê hîn dibî bu min herî mühim ew yani yani divê herîkim 4-5 heb berhemî hebin baş û sirkülasyon çêbe û divê li ser pirtûkan jî bisekin mesela qada weşangeriya Kurdî jî bi min nexweşiyarî mezin wek ekî iş dinêrin vî îşê yani karekî dike tê vî îşî jî pêra dike yani olsa nabe olsa kar nameş ji ber wî binêrin weşanxanê me êku serketine tevahî êku vî îşê weke ekî şinalêrin ew divê teqes tenê karê wî ev be karê weşangerî ku tu dikî divê karekî din nekî karekî din bike her bara nameş ji ber wê ew te dev ji kar berda ji ber min dev ji memurtî berda باشه باور مثلا وقتا کن بیشتر بازار کردی تنم با کردن لی همان کار چل باشور چل روجاوا چل روجلات چل باکوز یعنی همان کار دیگرن تکلیت نوا و شانگرین کردن ده و شانخانه این باشور روجاوا یا جی ایوه دارین چه تکلیه و هی yani tekliğime Kurt'un mekabın yani taybeti başvura Kurt'te çünkü lüvur beytir Arabi o Zaraveya Sorani peşketi Ali ve Şengeri ve lüvur ciddi beytir Kurmancı o Latiniye o tekliğime Kurt hindikeli Rojavara rastıcı baş yani Rojava çen ve Şanxane küçükenin nüve bune mesela havuldanek wan heye Portukin virji lüvur çap bikin çap kırıncı çıkıncı
تکلیمه بوار هیا لی لورجی تدی پشتی کو اف شرین داوی لورجی sanki مثلا ضعیف بونه هناك سكين انا وصلت خوي بلكي شاشمجي لی تکلیا ورو ور باشه آلی بازرگانی راجی باشه مثلا جروجاوا جمع گلک پرتوکتی دا خواست کرد حتی جارك تجار ور فواری چه ون قامش لوی پرتوکتی جمع خواستن کامیونا مجبور پرتوک شانده ور لی مخابن او شاندرین دا پروبلم چه دبو مرحتی مثلا پار من نکریم بشینم پار در دور 30-40 قولی من پرتوک آماده کرد که بشین مخابن من نکریم سینور در باسی یالی بکن yani او حتی از جانان دبیجه مرف کرد جن نسیبین تونلک وکه قامش لو درخه yani دوشانگره کردی آب باکور گلک پیش بکه بیاز بیجیم نابینامد او yani online tekili heye li şanın problemi az vici bejim ne tani başır rojava rojelat jima acib kitap txaz mukhabın emni karım şey yani rojelat taybeti rojelat jima pir da xwasti mesela başır xwaz da xwaz nay li rojava o rojelat da xwaz pirti rojava imkana be emkarım bir şeyin li ali rojelat ve hiç nikarım bir şeyin hiç nikar çünkü هم شهر هیا جغین شهری باندورا امریکایی لسر هیا کارگو سیستمی تونه امریکار میشین امریکار میشین نویرن بشیننجی نویرن yani وقت بازرگان نویرن به ایران را وقت تجارت بکنجی o سیستم کارگویی کردی مثلا سر سیستم ما ام چنین در وی ولادچی لجهانی belki sat ولاد وکریه کو امتکارن بفروشن ایران تون ایران و mesela ambargo yani nailin em bir şey numur hatta İsrailci çünkü firma Türkiye ne öyle bu Arap kapta İsrailci girtine İran'cı girtine باور تشتكي تكنيكي شرط ديجيتال ده ايرو اون پرتوکن مطبوع چاپ کرید فروشن yani سبروج گوری ته چاپ حاضرگیک و آماده کاریک و پروژه کوش بووی yani vak پرتوک کردی هم چند جال سر bir fikrin rastı hali hazır هناك firmana لسر bir تخبطنجي li هناك درفت تبي راستي هناك درفت تبي yani vaka fiziki pürtük nine nef deve takas ali tekniki ve oma ali matifet xort nebi tunikari bengek usava ki hali hazır mesela yekli kanada heye kek İbrahim ana karek bir rengi despekriye bir şaş haft mesel tkabeti znave malperayine bejim anha çünkü hiç ne tamamen ihtimalle belki ne kesber tamamen paşemi ilan bakın كيك إبراهيم أنا لسر حوالدانك بيورنجي هي تخوزا بيكاري حقت بروفيسيونال شكا برتوكين كردي وشانخانين كردن تفاهي أونلاين چه بدنك چه PDF وك uygulamak anha amadetka تقريبا نظمي حتى دسيمانجي انها جربه وان چتكه ده او چيك ليوك برتغال كردي اما انا خبرتك ما بيورنجي تن لي حوالدان بيورنجي چيد بن جانا حتى بيجي بگشتي وشانخانه كردن جبوي آمادن مقابل نامادن بار پرجانت گفتم خواندوان تنن یعنی بلگوری تب راستیجی اف راستیه که یان هنکی که ماسیا پرتوک فروشان یا جی امبیجن آنلاین خواندوان هی دیسا بمن دیسا هی او پروبلما گیهاندنا بردستی وان جی تنه او جی هی اما بمن خواندوان نمهنه خواندوان ما نکیمه رهندکن لی بمن ام راحت ناگیجن وان تدو ام برهمن باشترین ناگیجن وان سسيجي اف كريزا تركيا باندور سر هر تشتك انا مثلا بمن خوينرين ثابت ين كردي هن چكورمانجي سازاكي بو باكور از دبيجم مثلا بمن در دوره لباكور در دوره 5000 راحت خوينرين كرديانه اكو حقيقه كردي تخوازن بخوينن پرتوكي ما چاپتو بن هزار چاپ ناب يعني gerek واشان غير ما ديجيتال چاپ كنيتي ام مثلا هزار چاپ كن هريكي هزار دوت زوب قده یک ام ناگیجی وان راحت آدویم جی مثلا آبوریه آسیم جی هر دچه مثلا مگوت یا 10 سال بری 10 سال 15 سال beri de ma uçudum söyleyecek bu her de çav tamam küçüktürdü bu idi liseyi bile dağıtın fuara tuhasın feri kurdi bu. Jberçim mi? Le devi 10 sal او valaya 10 salan xuneri nu nani jmera. خوینر زیدن آبن مکابری. پروبلم واشان خانه این کردانجی هیچ برچه از چوم یا پرتکام نو درکتیه. و
وەک ناوژی تێ زانینیانی سیدارژیر و پرتوک بەلاوژی دەبێ ئەس چوون باتمانێ پرتوکتنەیە ئەس چوون مێردینێش بۆ بەرنمەیەکێت قەید و سێ هەپشاندنە ور قافە پرتوخانەیەکێ ئەوژی تنەنە نمونە ئەس چوون بەرنمەی پرتوک منژ ئامادەی خواست حتا باوەرمش پرتوکا کوردیجی هەنێک بەردەستیوان بووم گۆکانی ئەو لازمن ئەگەر بڤی ڕەنگی بە پرۆبلەمە وەشانخانەی کوردان زێدەیە مەسەلا ئانا fuar هێلا ئامادەی ئەدە هەبە سێ چار مەشوندا fuara تویا بە هەر ساڵ چێتکن مەسەلا وەشانخانەی مە ئیحتیمالەکەرێکیان بەشدار نەبن چما چimکی وەشانخانەی مە سەدی هەشتێ vegeriana dijital pirtûkê sedî not ana çend weşanxaneman e em avesta hinek nûbihar yani weşanxanê me din yani sedî notê wan ez nav nebêjim sedî notê wan dijital çap kirîtî yani em birî fuar çê dibe pêsed pirtûkê wan heye ji matbaeyê her hebê çil heb pîncî heb bîst heb sed heb dixwazin piştî wî kitêb onda dibe ne tenê ji bo fuaran bi giştî jî yani ew nexweşek çêbiye mesela gelek cara ji mayî dibêjin tu jî bîrengî tev bigere ez min hevano weşangerî ji bo siberoj de bifikrî weşangerî domdirêj divê wisa tev negere yani dijital bûn bi min weşangerî dikuje weşangeriya Kurdî ekstra dikuje çünkü ji xwe rewşa weşanxanê me ne baş in serda tu çi pîncî heb çap dikî piştî ew pîncî dixede tu ji nû ve çap nakî çima çünkü derfet tune ji ber wî gelek weşanxanê me bi wî rengî tev digerin pîncî heb çap dikin sed heb çap dikin piştî wî çapê nû dernaxin nivîskar di çi rojên îmzayan pirtûk tune ye ji ber wî bi min weşanxanê me divê dev ji vî nexweşî berde yan bila çap nekin çünkü kitêb ji onda dibe yani pirtûk ji onda dibe tu diçî rojekê îmzayekî pirtûk tune em divê teqez ji dijital bûnê derkin ancak da dijital çap bikî jî hindik çap neke divê tu zêde çap bikî qena ber nivîskarek û çû îmzayê bila pirtûk binî yani lê weşanxanê me mixabin ketine di wî sistemê di wî pergala dijital bûnê serwan maliyeta wê zêdetir jî maliyet kêmtir dibî bo numune mesela em hezar pirtûk çap dikin hezar pirtûk em çap dikin ew deh pirtûk çap dikin bi perê hezar pirtûkê tamamen hejmar ama hejmar dike peki ew hezar hebê dijital wek rêje pirtûk de zêde dibin du sed pirtûkê te bûn du sed deh pirtûk lê rastî pirtûk tune ye çünkü sed pirtûk ji bo pirtûkek ne pirtûkê ne hejmarekî ye yani pirtûkek ku ne hêjayê binê hezarî be divê weşanxane ji wî çap neke yani باور di naber kalîteya edebî û daxwaza bazarê de divê hevsengiyek were danîn ta li gorî min jî û wî hevsengiyê wê dengê çawa dikin yani ev pirtûk wê were firote te qasek bêrê dîsek got yani ne pir baş e ama xwe difirotin ew ê hûn çawa dibînin yani ez bibêjim wek min dejan jê got min ez bixwe wek weşangerî mesela weşanxanê me ne bi îddia her tip kitêbên baştî ez çap bikim çi helbest çi tiştên din baş çi dibe piştî me dixetime sistem dixetime yani divê du weşangerî de yani ez bixwe bi çavekî profesyonelî vî karê dinêrim yani ez bizanim sîdar jîr pirtûkê tê firotin sîdar jîr em bêjin naverokayî dosyayî sedî sed tam bi dilê min nebe jî lê xirab nebe helbet xirab nebe lê em bêjin em puanek bidin sediye heftê puan e heftê puan be û sîdar jî yek kesekî navdar e ez kitêbî çap nekim ama sîdar jî kesekî navdar e lê pirtûkê pir xirab ne hewce tu çap bikî çünkü piştî demekî te yedît ew nefroş ama ez wek weşanger carnan navê nivîskar jî dinêrim carnan naverok jî dinêrim carnan em bêjin cûrê jî dinêrim mesela ez wek weşanxane sed û pîncû hev pirtûkê me hene helbest pirkê min helbest pirkê min çend nivîskarê me hene em bêjin wek Selîm Temo heye Gulîzer heye me çap kiriye İlhamî Samî çomak heye ama roman divê te qez baş be yani nivîskar tenê navî nebese ez bixwe du wî qadê ez profesyonel dinêrim yani pirtûk ez bizanibim em bêjin ew qas tam bi dilê me nîne lê em dîsa jî ek em bizanin ew pirtûk pê firotin em çap dikin lê divê yani kêm de divê qaliteyekî helbet hebe lê canan em navê nivîskar jî dinêrin mesela qada Tirkiye'de çawa dikin navê nivîskarê bêtir mesela yecî weşangerên Tirkiyê cîhanê bi YouTuberan didin nivîsandin ancî bi influenceran din nivîsandin çima çünkü bi milyonan te bifroş mesela weşanxaneyên Tirkiye nenin yani belkî pirtûk jî neyê wan e lê navê wan nivîskaran dinivîsin çünkü dedi sosyal medya wan xort e yani bi vî mantiqî tabii qada Kurdî hey natiye wî astê lê ez bixwe wek weşanger
سادی ستنی پرتوک باش بس چاپ کنم بی منطقی نمیرم از بهم تا پرتوک بفرطون یا نفرطون چونکه از بی منطقی جهنک نمیرم بشه دمکی سیستم دختمه دبی تقصد وی دهاتو یا وی پرتوکشی بنری توی دهاتی پرتوکی ننری تنی برهم باش و از چاپ کنم بنری بشه دمکی سیستم دختمه بی رنگی جهنک باش شغاله مش خطیمین نکارن یدی مثلا تربن دبی مخابن قاده و شنگری دبی تو هنک که امزده جغینی ناوروکی پیاسا ویجی بنری ابدی راستیه کیه تشتكي دنجي هي الجوري من مثلا وشنگرية كردي دبي ام بين ويسكار دسته خوش وشنگرية بردن گلک نویسکار ما بنا و شنگر اري يعني از نه دوام از نابيجم بخرابه اما هالبرين يجي برهم داريا وانجي بيامن كام يعني انا از فكرين بشتي في قولتناتا صدي نوت ما نویسکارن يعني صدي نوت نویسکارن aynen Sadi not anha az fikrim serwen ve şanqanema hamu nivîskarın ya Sadi not ya nivîskarın jiber çi despekirne yani ya ji şanq karî ve şikarî memnun buna şuxara ve şanqana vakirne yan gotine divi qadde peregi baş şey katne vi piyase li raste anha ama ev bir şey demek ki kaliteye cidat xine çünkü deve ev binivîse yani کاری و شنگری دوی مرف وب بازرگانی جنک بنیره یعنی شو بازرگانی وب بازرگانی روجایی رو ده بازرگانی روجایی بازرگانه یعنی لی نویسکاری ما پیشیده مکی و شنخانه آباد کن بله باورم هدی جی فهم نکن مثلا ام بیجن دست به شنگری کن تو دنیر ادیتوریا اوت که تو دنیر برگایا اوت چت که یعنی امکانه یابت چاپ جیب که یعنی هر چیز اوت که لی چی دبه پیشیده مکی کالیته كذا بردويا برنامج وقتين باور لغوري تد مثلا نويسكار نه مثلا وشنگري وبازارا كردي ده يعني بيجن چند تشتال به هفرز بكنش بلي او مثلا فرميت فلان لغوري شرطين هي لغوري درفتين هي يعني چي چاوا به اوي پیشیا و شنگریا کردی یا جی پیشیا بازار کردی پرتوکن کردی yani az bir bejim yek de bir takas Dibistan'da Kurdi hebe takas yani de bir Dibistan'da takas perverdeyi ab Kurdi hebe yani ev hebe yani tib sadan karin nu derkef mesela bir ajansın cihani hani bu şangara ben miskan tekrar yani peymanın bir rengi derkevin ortaya yani de bir takas statü hebe جغینی و جستاتیا ام بیشن دبستان دا تونه بیجی دوی ام بس بریا سازین دزگین کردستان دوی ام بوان را ام بیشن یان دبستانی خوین تایبت بکن یان جبریا وان دوی ام تقص خلط داینک چیبه بو نمونه مثلا چندک بری من جیو کرد را گوت من جی کومله و جکارین کرد را گوت مگو ام بلدیان را سازیان بلدیان مرا ام بیشن بلا خلاتک بدن جبر رومانا کردی دو به البستا کردی به خلاتک مزن yani emetim hidi qada sinema anji şano anji am bir konser amına tıbj buvan para karışkın li bila bu numune isal bajare şaradariya bajare mazın amede bila am bejin jibu roman nusi roman heri baş 2026 xalatek bir rengi bede anji xalata romet bede bi salana ko ketana devi qadeda bila pereki baş bidin bila peşvazeki baş bikin bila jwi maratsinek baş bin ev jibu gencan jibo juanan kesi konu despetkin debe hiviyek despeni visandenet ma bavay teknik yani çabejmiş bingehim ve ne lewek rebaz azltjiyem divesher şaredariye revneye kirin çünkü em zane 10 sal 12 sal her çıqas çendca secara qayyum hatin şandı ve nabere de qutbe billo majid ve saziye ma bxwa saziyen sivil veki waqfan veki komalayan yaji ادی چه سازیک به چه رنگی کلتوری بدوی او بکن سر شارداریه را هل بدوی پشکری بکن دوی هر محمود الفتا دبی نل سر ناوی شارداریه که یعنی از وقت نویس کاری کنه مثلا سویا کردی آمده بلا چکه او دبی کمالا و جکارین کرد دبی یعنی وقفه که درباره کردی زمان و چاند و ادبیات کردی در لکولینت که کار دبی اما مثلا شهرداریه برای سپانسور برای بی رنگی باش باور گفتن که بگوت کرم بگو که گفتن داوین و امی برنامه داوی بین مالا واجبه و اس
پێشوازی کردم بەرنامە سەرخێرە بە هیوی دکم تەمەنە نوچە تیڤ و تەمەنە بەرنامەیە وەرزە باید زیاتر بە و درێژتر بە یعنی ji bo temaşebanê me jî ez tim divî dibêjim bila teqes zimanê xwe xwedî derkevin bila teqes weşanxaneyên xwe pirtûkên xwe xwedî derkevin bila teqes bila zarokên xwe fêrî Kurdî bikin ez vî pêşniyazî dixwazim di bernameya te de vebêjim nûçe tîvî xebatkarên we re weştera jî spasî dikim Em jî hem ji bo hatina te spas dikim hem jî ji bo gotinê tê dawînê xweş gelek spas sersere serçevara te bawer spas baş Belê bînerên hêja bi vî awayî em hatin dawiya bernameyek din jî heta hefteyek din bi min xweşiyê de